Pisyara wan geleka ser babetê hindê bû ka erê yanî bu mewzû gelek cara têta mezin kirin me gelek cara wazih kirî. Heq nîne ev şere nîxe bête kirin sera vê. Tiştê bîd'e bîd'e ye û dalalet e û cehenem e û tiştekî ez yanî evê minasebê de'we û dîn û bîrhatina xwe pêxemberî bînim eleyhî selat weselam welê neken dînî teşeddud neken çiklêtekê û şerbetekê kes naşte cehenemê. Kes naşte cehenemê sera vê. Ev çiklêt û şerbete nîşanê hejêkirina wan e bo pêxemberî eleyhî selat weselam an yekî muhazerek got an yekî Axifneka xweş got, selawatek dan, yekî sedeqe kir, yekî xwaringehekî gotî ez wê rojê xirê belaş çem deme xelkî. Yekî teksiyê got ez belaş xelkî radikem. Yekî ev rikel pêşmergekî telefona min dikir çend keyfa mirovî têtin. Gotî em du sê pêşmergeyek xwe bikeyne êk pêk ve em dê pezekî kirîn. Yanî ma guneh e ev e. Tu yanî viyana pêxemberî alem hecê diketin. Pêxemberî aleyhî selat weselam keyfa wî bi roja bûna wî hatî. Got ev ew roja we Xwedê ez tê de daim. Duşembe û rojî Yanî ka bi rojî bît an ne bi rojî bît çi behs nehatiye kirin ku em vê rojê bi rojî bîn ne. Çi behsî xêra vê nehatiye kirin ku mirov rojî bît. Bes însanekî xêrê biket, însanek mala xwe kom ket, êk behsî sîreta pêxemberî biket, êk îhtîfalekê bidanî camekê an li qaekê li holekê hindek axivnê ciwan. Heke dê şixta li xwe deyn, heke dê hal çîn, heke dê şirkê keyn, heke dê bîd'a keyn heram e. Heke dê wê munasebê sax keyn, bîra xwe înîn vê munasebê û sîreta pêxemberî û peyvê wî û exlaqê wî yê ciwan û sineta wî dê Nîşa şebaba deyn û cihêla deyn wekî dayika mêrxasî gotî dua bo bikeyn, Ya Rabbî tu cihêlê di me ji hemî pîlana biparêzî, ji hemî rewştê di kirê diparêzî. Ya Rabbî ewana misir key û rişt key ser nivêjê wana û Ya Rabbî mizgefte li ber wa şirîn key, Quranê li ber wa şirîn key, qedrê deybaba, ilmî û zanînê û xwendinê, Ya Rabbî bibine gencê serkeftî nimûne, ne bine gencê di araq vexor, yê di qumarçî, yê di daneyê ku dibikêra, yê muşkîla zêde ken. Ka aqildarê di vî miletî? Ka rêberê çak û baş û misleh yê divên fi'len yanî miletê xwe ava kin, yê divên fi'len cihêl bergîriyê û dîfa'ê ji miletê xwe bikin, bibine pêşmerge bo welatê xwe. Kanê ev e? Vê tin te xêr bivêt pêxemberê vê hatî eleyhî selat selam. Vê di roja helkeftina bona wî de em wî tiştî bikeyn yê Xwedê pêş me razî bît, yê pêxemberê eleyhî selat selam berê me daye, ew jî em viyana wî dila da zêde keyn. Ve ca bi mezûmatekê, bi şerbetekê, bi şirînekê ev e ne bîd'e ye û bîd'e ne behsî vê ye û Xwedê şeva hemiya razî bîtin. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.